Piştî polîsên me, polîsên Duhokê û Rêveberiya Asayîşa Parêzgeha Duhokê hatine agehdarkirin ku zarokeka keça 10 rojî li roja 59 yê vê heyvê li êk ji nexweşxanên parêzgeha Mûsil li senterê bajêrî hatiye revandin, hatiye dizîn û dîv de hatiye revandin û ku jineka 45 salî ye û li Duhokê evê jinê xwe berze kiriye. Rêveberiya Asayîşa Parêzgeha Duhokê efser û karmendên wan digel efser û karmendên Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê dest ev dîvçûn û lêgeryanê kir û dîvçûna evê tometbarê kir. Xweşhalî ve şivêdî demjimêr sêyî şevê efser û karmendên Asayîşa Parêzgeha Duhokê şiyan evê jina tometbar destbiser bikin ku ev zaroka keça 10 rojî jî gel dabûye. Tawana duwê ew e ku piştî zelamekî 50 salî li senterê parêzgeha Hewlêrê birayê xwe kuştî û qesta parêzgeha Mûsil kirî, senterê parêzgeha Neynewa bajêrê Mîsil ekser fermana girtinê bo evî bikujî derketiye li dîv bendê 406 ji yasayên sizayî. Li heftiya borî piştî hemahengiya polîsên Duhokê û polîsên Hewlêrê û polîsên parêzgeha Mîsil em şiyayîn bikujî destnîşan bikin û dîv da hatiye destserkirin û piştî ev tometbare li taxê Dewasa li senterê parêzgeha Mîsil hatiye destserkirin noke da icraat bi dimayîk hatine û hatiye rewanekirin bo parêzgeha Hewlêrê da ku bigehîte sizayê xwe li dadgeha taybetmend li parêzgeha Hewlêrê. Tawana sê ew tawan bû ku deng vedaye li hemî Iraqê ku piştî du xişkan ciyên 21 salî û 25 salî li bajêrê Tikrît senterê parêzgeha Salaheddîn deyka xwe bi navê Fîrdews Xedêr û birayê xwe kuştîn û ser jê kirîn û revîn hatine parêzgeha Duhokê. Parêzgeha Hewlêr re hatibûn hatibûne parêzgeha Duhokê da ku birevin şiyasayê lê bi hewl û mandîbûna efser û karmendên asayîşa parêzgeha Duhokê û her wisa bi hemahengî digel asayîşa Hewlêrê dîvçûneka hîr li dîv van her du keçan hate kirin û şiyan dest ser bikin li senterê bajêrê Duhokê û piştî îcraat gel hatine bi dimayî înan noke de hatine rewanekirin bo parêzgeha Hewlêr û tuê re dihêne rewanekirin bo parêzgeha Tikrît da ku li dadgeha taybetmend ev her du kiçe ku bikujên deyk û birayên xwe bûn bihêne sizadan li dî piyasayên sizayî.